Belê temaşevanên hêja em dîsa li Kurdistanê gund bi gund digerin. Me berê xwe da bajara Rihayê navçeya Hewakê gundê Gola Sor. Em meraq dikin li vî gundî çi heye, çi tune, jiyan çawa dewam dike. Heger hûn jî meraq dikin, werin em bi hev re berê xwe bidin nava vî gundî xweşik. Merheba ji te re. Merheba serçava. Serçav nêşin. Navê te çi ye keko ez bipirsim? Navê min Emîn e. Emîn. Kekê Emîn. Tu rehet î, tu xweş î, tu çi dikî, çi hê, çi tune? Ez baş im. Eger miletê me ji hinkî baş be, welatê me jî baş be, ez daha baş bime. Înşallah umîd dikim. Hêviya me ew e ke baştir be. Bawer im. Aber, erê rast e. Înşallah jê xweş bibe. Ez hinkî kêfxweş im. Kurd hinkî hêşyar bûne, zana bûne. Înşallah jî ê bi ser kevin û em ê welatekî xweş, welatekî azad û fikreka xweş înşallah va ciwanê ma nû digenî ê di welatekî xweş de bijîn. Ke ji te bipirsim, çanda kurdan, kultura kurdan, çand û çanda me, hunera me, zimanê me em bêjin, Tu çawa dibînî? Yanî berê çawa bû, niha ber vî çi diçe, ber vî başiyê diçe, ber vî başiyê naçe. Nêrîna te li ser ve çi ye? Çawa meze dikî? Berê dema ku giçtimî me çû hetayî vir me bi desta pale dikir, me genim diçinî. Av avî gundî tune bû. Em 5 kîlometre bi kera diçûn av dihanîn, av dixwarin û ê avê bixwin, ê pê cilê xwe bişûn. Ava ku bi pî tînin yanî yê bi têra çi bike tu dibê? Îşte 5 kîlometre me li piştî kera dikir av dihanî. Yanî ez difikirim ata û dadê me jiyaneke pir ra giran û qirêj derbas kirine. Baweriya me hinkî kurdê me hişyar bûn, ê tişt dikine, mucadelê dikine, ber xwe didine û fikir reman jî xweş bûne, îmkan jî çêbûn. Vê gav ez bêm mucadela kurda tu li ku dibînî? Mucadela kurda er kurd serî xwe rakin ê bilind bûne. Hatiye astekê yan tu dibê li gorî te? Hatiye 80% hindik maye, 20 maye. Ji 20% maye? Erê. Ê bigin merhelaka pira xweş, li dunyê jî ê bine miletekî yekemîn. İnşallah. Ez bipirsim yanî tu hinekî te bas kir lê çanda me, kultura me kurd, netewa kurd yanî gelê kurd te basa vê kir. Li gorî te, li nêrîna te kurd çi bikin baş e yanî ji xwe re çi bikin? Li pey çi bisekinin yanî li zimanê xwe xwedî derkevin, li stranê xwe xwedî derkevin, çi bikin? Çîrokê xwe xwedî lê derkevin. Nasname meriv çi ye em bêjin ji te re? Yê gelekî. Kîmlige gelekî çi ye? A tawa rast li azadiya xwe û li zimanê xwe xwedî derên, a tawa ewil. Eger te zimanê xwe xwedî derketî û tê kultura xwe bere ê a taw dedeyê xwe tê winî pêş çavê xwe û ona gorî tê bimeşînî, eger bixwazin gerçek te yê bigêne pêş de demeka pira xweş Kurdê bigênê. Gerek merî kultura xwe jî bîr neke. Ji ber ku merî ji bîr nekî jî di serî de ziman e hera bi ya min. Zaten zaten eger kurdek kultura xwe 100 sal berî vê bîr bike nage tu dera. Gerek wê jî bîr neke û bimeşe. Mesela bê em kî ez çi bûm ez hatime kîjan talê. Yani ev zimanî ev zimanî xwe pir hez dikim. Meriya zimanî Dunyê jî însana zano tiştekî xweş e yanî ez dixwazim ez daha zimanê jî zanim, biraz tirkî jî zanim, biraz erebî jî zanim, biraz îngilîzî jî zanim xweş e. Her ziman bi qîmet e di serî de ya dakê yanî meriv zanibe. Erê belê merî ziman ema serî de tek a min ez bi miletî kurd re dêm di mala xwe de hinek kurd hene bav û dê bi tirkî nizanin bi zarê xwe re tirkî diştexilin. Lo ez qurbana çavê me. Zarê xwe bike kurdî, bira zimanê xwe bike, dîsa jî bira zimanê de zanibe. Hena kurd hene zarokê xwe kurdî nizanin. Yani gerçek te va şerm e. Te zimanê xwe nizanî tu nikarî derdê xwe bînî ziman. Wallek însanekî zimanê xwe nizawe. Însanekî yaw ez bavî xwe, diya xwe dîn me hêleke bavî diya xwe înkar bikim ez ê bi kugê me. Tu tunî ji xwe tu nabî. Diya Meriya Hebûna Meriya ziman û diya Meriyan e. Eger tu diya xwe înkar kî tu nagê tu dera. Gerek meriya û li ser wê bisekine û înşela jî yanê baweriya min a mezin heye. Baweriya min a mezin heye. Pir tiştê xweş çêbûne. Binê dehe sala, 20 sala berî vê hevalê minî we nadatin me li vê derê nika ev dibîdiya. Me dilî me de tiştin hêwûn me nika bîna ziman û em bimeşiyana. Mesela du sê re berî vê resmê serok di dest gelek însan de li bajarê Mêrsînê dimeşin. Yanî em hatine vê merheleyê gerek em serbilind bûn. Gerek em serbilind bûn. Em hêvîdar in ku em ê hêj bi çanda xwe, bi kultura xwe, bi netewa xwe serbilind bin. Ema meriyê newê ku ez hatime vê derê lê ez ne gerek tu hîn zêde bimeşî û tişta bikî. Kulturê xwe jî bimeşînî û fikrê xwe jî bidî hevala. Cîranek te mesela fikrê xwe ne baş e gerek tu fikrê xweş di serî wî kî. Bira cîranên te jî baş biwe. Û gerek kurd jî hevdin newestînin, destê hevdin bigirin mînê xweyîng û bira bi hevdin re bimeşin. Bira cîran cirê rihesiz neke. Bira kurdî çar parça. Tek umûda min a mezin gî bi hevdin re mînê bira bûn. Çi Îraq, çi Sûriye, çi Tirkiye kurd yek e. Yanî kurd yek e, dewlet jî yek e, welat jî yek e. Ema tabî 100 salî berî bê neyara bêbexta parçe kirine. İnşallah jê bo yek û sinûr jî nê me rawne. Tu dibêjî bira di nava me de sinûr tune bin, bira nebê ew Kurdê nizam çî ke, ew Kurdê nizam çî ke, Kurd Kurd e hemû yek e. Hemû yek e, sinûr jî rawne. Sinûrê nê me rawne, Kurdê bi yek ne û jinê Kurda jî ji ber va mucadala 40 salî pir selit bilind bûne û pir fikir bûne. Berê nika û tiştek bikirina di bin zulma peya de û nika û tiştek bikirina, nika û tiştek bimeşandina ema na jinê Kurd ji peyê Kurd bitir serbilind e û dimeşî jî. Kêfî me vê pir xweş e. Erê mala te ava. Ez jî wekî jineke Kurd ez jî soz didim ku em ê hên zêde bi têbikoşin ji bo ziman jî ji bo nasname xwe jî ji bo nasname Kurdî jî yê jintî jî. Mala te ava. A we jî ava û serkeftin û ez hemû gelê Kurd çar parça jî silav dikim înşallah jê rind bibe. Em hêvîdar in gotine te hemû werin cî. Mala te ava xatirê te. Sax bî ser çavên min hûn hatin. Me got merheba ji te çawa te xêr. Merheba xêr selamet. Nav te xêr? Navê min Gul e. Ha abla Gul. Gulê abla ev yek keleka me ez ê pirsim hin tiştek xweş li ber deriya te min dîn. Min got ji abla Gul bipirsim ev çi ye? Erê vo vo lûq e. Me berê pê xone lûq dikirin. Bi damirekî me pê ev dikir pê xone lûq dikirin. Xone celb dikirin paşê pê lûq dikirin bi vî vî lûqî. Berê çatî tune bûn ser gund ser xanî ax bû. Erê ax bû û pê vî lûq dikirin. Ê ax bû lê kat diavitin sankî. He. Kat diavitin û pê lûq dikirin. Erê ev der ve ev der qula hinekî sankî hesin tê xistin vir. İşte hesin dikirinê û pê lûq dikirin. Hêla dî jî bi vê şeklê. Hêla dî jî hononiyê pê lûq dikirin. Hesin dibû text dibû. Hesin. Hesin dikir. Text jî hebû. Ya text jî hebûn sankî tê bîra min. Erê her dî jî hênû. Text jî hebû hesin jî hebû. Erê yên ka çati çêbûyne. Ê çotin ho çêbûne ho lûq ol kune tiştekî lûkê tiştek tune ye. Ê ev li pêşiya der çima dîno ke bêm? Wala jina vo voy rind em dêm dotine ber derî xwe. Ba serin. Erê bira em ji bîr nakin. Erê ji te birsê em ji bîr nakin. Abla Gul, a tiştekî din jî li wê derê heye ez ê wan jî bipirsim. Tiştê xweş li ber deriya te heye. Vo jî sûxo ne. Ha. Me parê ganim dikirî don pê dikut. Ha bila hevalê me jî bikişîne ev van. Kîjan soqan e? Vo soqan e. Va. Erê. Ê niha av çima de îçe vir de av çima te? Jî ew vê em dikinê ya û ji xwe re heywanek vedixe tiştek vedixe. Xêra we bila heywan. Xêra me we. Em tim tije dikin heywanek vedixe. Ez ê em ê basa vî bikin çima tu zanî? Ev ji berê de li vir bû? No, me ji gundo honî hot, me ji colê honî hot donî vê tolê donî. Ha, şinavî nin bû ev der. No, me ji gundo honî hot. Yê binî, yê binî jî kevr ew lazim e? Ê binî jî ê me û me va soxona ji gundo honî me li ser donî. Berî, ev li erdê dotînîn dîsa li ser kevrek No, ser kevrek hononî bilind û li erdê. Ji ber ku bilind be hukmê meriyo lê be. Erê. Vano berê kûp dikirine îçî vano. Kûp dikirine, kûpî qermî têw dikirine îçi û ko jî cirnikê xwe û kêlakê de. Kûpêk didî yanî tiştek di nava kûp de hebû? Av dikirinê av. Av dikirin tê de vedixwarin kûp bûn. Dikirinê îçî virê. Şina kûp e yanî şina kûp. Û me niha jî mirîşk ori kirî îşte. Dinê înce bû temam, qanûn înce bû. Dinê hat guhartin. Lê dinê gihate guhertinê. Mînî kete nava plastîkan bi hînka. Dey me karê wel em berê diçûne sergînê em diçûne çolê me pola dikir. Me gît kê niha ko pola li kê tiştekî li kê. Ko niha çikî dinê germ dê em dê hor em ji germo rimirin. Berê dolab tune bû belkî bûz tişt. Ne bûz dola hê û ne tiştek hê û ne dola û me av dikire kurno vedixwar. Av dikir kurno. Dikirine kurnê berê çerm çê dikirin dikirine ceftê çê dikirin av dikirinê vedixwar. Be digotin kedik li aliyê me ji post çê dikirin yanî. Lê kor şercê dikirin. Û ji wan re çi dibêjin? Me digot em dê kun. Kun. Li alî me dibên kedik. No em dê kun. Û berê wer gorî û niha jî gî tew avê bûzê ne, gî dere dondircî ne, gî dolawin, gî kûpê di avê ne, gî çi ne ma niha hoyek dibî. Meriv berê li ber germê diteqiya wele zor bû. Erê zor tu ji bêj me pola dikir em dimirin. Êvar zor dikir we xwe davit malê. Erê wele lê. Ava sar tune, bûz tune, su tune. Ma çi hêwû? Heşnayê jî sankî berê ewqas zêde nebû. Ma dor hêwûn, ber hêwûn çita ma hîn avê cirniko ve dihonî mal me vedixwar, me pê kinc dişuştin, pê çi dikir îşte tapik dikirin o wergî û îşte. Ya min bas dikir digot me ava erxê vedixwar wele digot ava ava pak tune em diçûn pêmû. Av ji ku were? Paşê va avê binê erdê derketin ku hîn gonê îşte milet bû. Lê gî birûs didana seyr kinc dişuşti gî pê ya. Dinya hînka xweş e wêngê xweş e. Wele dinya niha xweş e berê ji xweş û berê merlixê hê û dostlixê hê û naslixê hê û. Here hebû dil xatir. Gî bo hev kinc dişuştin gî bo hev rû diniştin ê niha kes norî bo kes. Berê dil xatir hebû hînka pere heye ew tune di. Erê wele wergonî wîşt. Ê mala te ava, mala te ava, Xwedê Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be. Merhaba ji te re. Merhaba ji we re. Nav te xêr? Mistefa. Mistefa, tu ji gundê Gola Sorî? Gola Sorê me. He. Tu çi dikî Mistefa li gund? Tu çi nakî? Karê te çi ye? Wala li gund karê me înşat e. Em îş înşatê dikin. He, tu li înşatê dixebitî. Çi ye? Tu hesin girê didî? Çimanta ye yanî karê te? Dekorasyon, montalama, siwa, boya falan. He. Yanî ku înşat qediya, tu ya zirav, tiştê zirav î çewê. Aynen, yapı. Xemlanda xaniya. Erê. Yapı, yapı qalip harîç her şey em dikin. Anahtar teslime. Erê. Çend sal tu vî kar dikî? Em 5 sal in vê karî ez bi xwe dikim, birayê min wana 20 sal in vê karî dikine. 5 sal jî tê tevlî wan bûye. Erê, ber wê ez li İstanbul dişxiliyam. Erê. Ê tu çend salî ya? Ez 5 sal me. Tu 15 sal, da 5 sala da? Erê, ez dew sê salî ez li İstanbul dişxilim. Di sê sal li İstanbul şixulam. Ez ji we şim hatim ketime ber înşatê ji birê xwe wana re dişxulim. Erê. Tu berê çûyî li Îstanbulê şixulî, tu vegerî hatî Gola Sor. Erê. Tu çima hatî ez bêjim, tu çûye, tu çima hatî vir? Wala li İstanbul neşûne me ya. İstanbul neşûne me. Ez li mihela ku ez lê bim jî bayê bi sixintilo ji kurmanca hez nadikirin. Te got derdê min çi ye li vir bim ya ez ê herim gundê xwe înşaat e li gundê min jî heye. Erê mecbûr e ku ez li gund bimim çunku diya min û bavê min tene ne ê tevî çûk ez im kes me li mal tune. Erê te xweş kirî. Erê. Te xweş kirî. Çi bû tiştekî hati ber çavê te ki hati serê te tiştek li wê derê hatibû yan te dîtibû? Em bêjin li Îstenbolê siqintiya wê ye ki tu ji ber kurmanc bû. Siqintiya wê te li otela kurmancî şor nekira. Li mihela me te kurmancî şor nekira li mihela me habî plero mihela laza. He mala laza bû digotin tê kurmancî şor nekî. Hez nadikirin ku tu kurmancî şorê bikî ji bikir. Zanîn tu kurmancî? Erê kurmancî ku te en ufaq te di dereke şor dikir digot tê kurmancî şor nekî. Te bigot ha ji we razî di herim gundê xwe ha bila ji we re. Ya me wê kire dawê yanî em ketine bayê bi ketine dawê. Ha siqintî bû yanî. Erê. Me ji we şin ve min li we tele me hez nekir. Min terkan da zatim însanê me li we tele kurmancê me biracikê falan li we tele xeleş bû yanî însanek nêxweş ne kurmancê we bû. Ew sey çixarê xwe yanî bavê diyê xwe li we tele îsa difirtin. Ew jî ji me re nabe. Me terkan da em hatine gundê xwe. Te baş kiriye wele. Hişê te li serê te birîn te zaniye tê çi bikî tê çi nekî te xweş kiriye. Erê wele yanî mecbûr man ti çara me nema. Em man li gundin em îş înşatê dixebitin. Ez ji va tele ji va tele ji me re hezar qatî çêtir e. Em li va tele ber diyê xwe ber bavê xwe ne. Were tu ciwan tu li gundê xwe yî keda te ye me got te jî li gundê te ye. Erê. Gencekî ji gundan terin dê bikî îş tune mesela tu ji wan re dixwazî çi bêjî. Îş tu bikî li her ciyek îş heye. Li her cihê îşî ku însanê ku îş bixwaze li her cihî kana na zikê xwe têr bike. Yanî kes neyê ku bira li va tale îş tune en ufaq li va tale em îşiya nayne ku em bişxulnin. İşçi iş heye. Are işçi ku heye jî em ber digerine iş yani naşxule. İnsanê me dare li va tale 20 saeta dişxule em va tale nikin kesê 8 saeta şixulanda bidin. Yani insan me li va tale bi 8 saeta naşxule darî örneğin yurt dışı na li va tale işçiyê me gundê me bi 20 euro örneğin do heft do pênc do heft saeta dişxule. Te li va tale 8 saeta te li ber malê xwe naşxule. Li va tale zimanê te tune tiştekê te tune. Li mala xwe li gundê xwe zimanê xwe Tu şorê dikî, tu dewê malê vedixwî, tu karê xwe jî dikî ji vê xweştir jiyan heyat nabe. Ji vê xatir ştek tune îşte mecbûr însanê me mîsal çikî ew e. Yurt dışı kete ber çava se dikî diçû kes em elbet hale nema mîsal du birê min bi xwe çûn. Birê min bi xwe 24 sal e heval wan gî zanin li gund me bi xwe mielme kir li va tale ateme nedane çû dî dişariyê. Çû dişariyê îsa vegerê hat mîsal li va tale sözlü mülaqat dibêjî jî ke tu kî? Tu ji kî derê? Ê em ji xelfetê ne. Ê em hêvîdar in ev rewş yê bê guhartin her tiştek were cî yanî mafê kurmançan jî were cî. Erê wele. Mala te ava ciwanê wekî te ji me re lazim in ha. Erê wele. Li xwe baş binêre. Lazim in sax ol spas dikim. Mala te ava. Em bê merhaba ji te re. Merhaba. Nav te xêr? Bînaz. Bînaz. Xwenga Bînaz. Çi çi tune tu çi dikî? Tu rehet î tu xweş î? Xweş im rehet im baş im hûn jî baş in. Em jî baş in spas. Min got ez bipirsim heyata te çawa dewam dike, tu li gund çi dike, tu çi nake? Te ji xwe re uğraşmış dim ez du kurkê xwe gî zewicandin min du keçika min hêna. Heta te ew mezin kirin te çi îş dikirin hela? Wele min çi dikir? Min doş xwedî dikir, min dewar xwedî dikir. Dewarê te hebû? Dewarê min. Yê bi şîr bû? Erê, dewarê min û guhê min hêbûn. No wele tiştekî min tenê ez no yedinek Na berê. Na na tu yê ji gêncî. Tu yê ciwanî hela bisekine ya. Ya tenê moma tiştekî xwe dînok me. Tişt nabe lê te emrek derbas kir te zarok gir kirin te emek da tiştan. Ez vê dipirsim yanî. Min du kurka xwe zewicandin yekî li Diyarbakirê ye li Diyarbakirê min zewicandiye. Erê mala te ava emrê wan xweş be. Xwanim jê Diyarbakirê kir li Diyarbakirê rûniştiye jinkê Qamîşirê. Erê. Û yekî min jî li Bîroçkê. Tiştek nabe ew me cî ya me ye ev jer jî Kurdistan Kurdistan e. Harî harî. Ê te di civaniya xwe de te çi îş dikirin? Tu dibê hînka ez rûniştime lê ew qas meriv rûnanî. Tu dîsa jî tu hînka kar dikî? Min non dikir îşte min daw dikiyo û me moga didin min dewar didit. Doş xwedî dike, kovir xwedî dikirin. Te dew dikiya lê? Rûnê hat teze te didin ser non dixwe jî dixwe. Arî arî me dixwar jî. Ji nava dêw te digirt aha vê şekla. Arî. Dida ser non. Nonê germ. Nonê germ. Nonê me nonê ser sêlê ye zirav e? Nonê zirav û. Hûn dîn nonê tîrê? Nonê tîrê. Em non tîrê dikin. Hûn hê jî yê çê dikin? Arê em hîn çê dikin. Yê berê jî ew non bû, hin niha jî ew non. Arê. Berê de nonê me non tîrê ye. Erê. Tu li vî gundî jî diyo xwe bûyî? Dako xwe? No ez li Çêweko bûm. Ez li Çêweko bûm ez bûm hatime virê bûme bûk hatime virê. Çêweko gundekî din e? Erê gundekî din e hêla Lê nêzî vir e? Xelfetiyê. He hêla Xelfetiyê. Erê. Tu çend sal bû tu hatî vî gundî? Ez dew ne dew hey sol bûm. Tu dew hey sol bûyî. Ki tu hatî vir te wê gav xerîbî kişandibû? Tu xerîb bûyî? Min xerîb pir kişand. Kesî min li vir tenê vir ez tenê bûm ez xerîb bûm. Zarokên min hûr bûn. Berê kişand. Ji gundekî diçîne gundekî digotine bûka xerîb e. Erê bûka xerîb işte. Ez jî wer bûm xerîb bûm. Xwesiya min hela rehma xwe lê ke xwesiyên faydê xwe pir li min dû li min dinêrî. Jinek rind bû ya. Erê jineka pir rind bû. Xwedî rama xwe lê bike. Rahmetî bû ew. Erê rehmetî bû. Xwedê rehma xwe lê ke cîkê xwe min ê Tu jê razî yanî. Ez ez jê razî bûm. Erê. Çi xweş e jin jin li hev dikin yanî tiştekî me li hev neke tune. Erê tiştekî me li hev neke. Ê tu çend sal bûn ku tu hatiye vir e tê bîra te? Hema hema tu bê 24 sal zêde bûye. Nê min çi şeş pênc şeş şeş xwe nedî 55 sal xwe dînê işte tu bê. Erê. Ê tu hînî vir bûye dê ev tu ji vî gundî yî. Erê erê em hîna vî gundî. Tu hînka çi dikê mesela te îro rabû sibê çi îş kir? Min sê ro du mangê xwe êm dikim. Niha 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 te îro çi kir? Wela min ho tiştek nakim. Qawetî hazir kir û min keçikê qawetî kir û wiha em dikê der dolê xwe temîz kirin. O îşên ho hava, îşên ho heye mo. Ê ba bibe êdî tim. Çakirina mokinê, farê xwe çakirina mokinê o hava îşê me jî. Hinekî ba em rehet bikin tiştek nabe êdî. No wal. Êdî emrek tê xweş derbas bi li gundî te li vir Xwedê rehetiyê bide. Xwedê. Bi xatirê te. Sax bî, Xwedê rehetî selametî wede, Xwedê emrek dirêj bi wekî. Me got merhaba ji te re. Merhaba, merhaba. Navê te xêr? Navê min Sebîha ye. Çi ye? Sebîha. Sebîha. Xwanga Sebîha. Tu emrê te li vî gundî derbas dibî li gundê Gola Sor. Are gundî me vere mal bavî min li vê darê nêzikê me. Bavî min bar kir çû ceyê hane va 23 sal in. Ha gundê te yekî dîn bû tu ji. Gundî min eynî vere. Ha eynî vir tu li vir jî diya xwe. Ma be peyê min hinek xerî ye. Ji xwe re bar kir çû mexsed ceyê hane 23 Dûr neçiye hûn zewicî yan pismam Are are em dûr neçûne. Çend sal tu zewicî? Çend sal 35 sal bûne. 35 sal zarok çend in Xwedê baxşîne. Zarok dihene dest ve ramîse. Emanetê Xwedê bin. Ê tu çi dikî, tu çi nakî, emrê te çawa derbas bû, te deh zarok mezin kirine, tu daka deh zarok anî, te emek daye heyata te ye, jiyanê ye. Aha em li ber xanî kî ne, sankî xanî jî ecer e. Te li vir çi kir, ji me re basa wê bike. Ma em çi em dew şeş salî bûne bûk. Xosê hê û xezûr hê û xosî min va şeş heft sal rehmetî bî, xezûrê min jî dew heşt sal bûne. Em gî tava du odê ma pêşî tenha we dîn. Em bûn hîn ca ku min dî ji teva me em giya di war de bûn. Paş xwe ne çêkir ana wîrî çûn em jî çûne xwe de man. Û îşte me. Berê hûn tev li hev rûniştin. Erê em tev hev sibdê di sê sala tev bû. Bûkek dîn hebû li malê tu tenê bûka malê bû? Na bûkek îşte ya ku ma dî jî heye. Ca ku em heye. Ew jî di heman malê de bû? Erê ew jî li virê û îşte paşa veqetî û kelekê me de ne dûr e. Xanî we çêkirî ev? Xanî jor me bi xwe çêkir, î binê jî koleyê pîrê çêkir. Hezûrê te çêkir. Erê erê wisa min got çi min got bet hûn tol kirin se. Me pê re bîreke mal virê me av kişand. Av bû êvarî kincê xwe bila kulfet min dê bila kincê xwe dakiş nekir ecele çû bike xwestî. Kî xwestî? Yanî ez xwestim. Ha xezûrê te. Em bên temelê vir çêkirî aniye cilê xwe qirêj xistine ji ser xwe. Erê se bet hûn tol kirin me gî tema bîra bere bi bengî satile dikişand. Erê hema hatiye tu xwestî? Erê pê êvarî jî hatim ez xwestim. Kî dibê zilamê te ji te re dibê. Erê dî min nexwestî bavo te xwestî. Xwedê jî rezî welê min. Dibê min nexwest xezûrê te hatiye tu xwestiye. Heya min tune bû. Ne ez diyanê min re hema zor rûn em diçîne mekteb zaten digo bûka min ez xwe werkê zana min. Bide tirsandin bêje ku tu ne memnûnî ez terim. Ena dihêle. Jama berdonê. Ê tu niha çi dikî? Te zarok mezin kirine. Çi diçînî tu çi diçinî? Mesela baxçe heye? Ez xwe dî baxçe heyatê ez xwe çikek bamî xwe dikimî, firengo dikimî, bejon dikimî. Ji bo zivistanê? Tamîrê tê. Xwe re vistanê dikim, zarê me yana jêr eş dikim. Li ber tavê rûyê hişk dikî. Erê. Û li vir salçe jî çêdikin? Erê em dikirin. Dikirin. Li gundê dîn mesela bi xwe çêdikirin. Digotin pê re çi dibêjin? Erdê wan vîne me tiştek tene avî tene. Salçe nabêjin jê re çi dibêjin? Erê pê re dîn dims wî jî. Ha dims. Erê. Erê eynî salçe pê re dims. Û me ji xwe re sod eşkere ji em sey pûl bîbere bikin. Hê dims jî me hîn nekirî. Pûl bîbere te bi xwe çandiye tu ji bajêr nagirî? Na ma îsot kirîn na mal. Te kirîn? Erê. Ê ma erdê me neovînê tamam dor dikirin mal çêdikin. Erê. Av zêde lazim e jî îsota re? Lê lazim e ya ne lazim e. Em vê ji xwe re hindik em dor motorê tîne berê avê xwe malê berdan têr xwarinê xwe. Erê, ancak ji ber xwarina xwe erê. Wergişt. Ê dîsa tê ji wan tiştan çê dikê. Erê, erê. Bostana pêşiya derê min dît. Her tiştek lê heye. Ji we re afiyet be. Henar hene, turî heye. Saxî Xwedê ji vê rêzî be zorkê we re. Îşte me çi kir bare em hine bûne bûk. Me diçû pola bi desta dikir. Min ji zelamê xwe baye em tim tenê çûn em tim tev bûn. Li ber rûyê zor bi zamet erê avê germ. Erê wan dihat xwe dirîst kir me jî nan tenê me poşt kir ey bûn mesin zorê çû ku me diçû poşt kincê wan gî desta şutin ya me nan dikir pîrê me em dihatin geş şîv nekir û Xwedê jî rizê cihê xwe cenetê anca wergo berri digihan. Yanî tu dibê mêr û jin em diçûn li zeviya li der dixebitîn em dihatin malê mêr ji xwe re xwe dirîj dikirin îşê jinan naqediya. Qediya. Û me jî îş mîşê dikir me du saet dîna çû vat xwe re em tek re diçûn meşê hew jî intizar bû. Tenê peya kes tene û gî siftê xêzik û zor mergî westî ne xal me helal kin zor înşallah. Înşallah emrekî xweş bide we Xwedê bide zarokê te. Em mala te ava te em kirin mêvan bi xatirê te. Allah razı olsun saço virê me ra emanet Xwedê nîş. Navê te çi ye canê? Fatma. Fatma, te jî ji mektebê tê? Erê. Tu ji çend sal î? Doy dudu. Dew dudu. Hûn çi dikin li gund? Hel werin cem min. Hûn diçin mektebê, hûn têne malê. Piştî ku hûn hatin malê, hûn çi dikin li malê? Em şîve dixwin, darin mektê. Tenê ev e, şîvê xwarin, mektebê. Wekî din? Wekî din em rûn didin. Lîstik tune li kolanê ji xwe re gerîn tune? Na. Ödevê dikin. Ödevê dikin. Tu mesela li malê tu çi dikî? Hela rûyê xwe çi hevala me ke tu çi qas xweşik î keçî cavê te reş qurban. Tu çi dikî li malê mesela piştî ki te ders qedand tu diçî mektebê tê dersa xwe diqedinî tu dibêjî ez ji xwe re bilîzim li kolanê. Ez telefînê dirêm paşê ders xwe dikim û xumê xwe dikim. Erê. Paşê heval xwe dîzim. Dar me hinde heval xwe. Hûn çi lîstikan dilîzin mesela? Zêde li vir çi ye veşornak şevê hûn vedişirin yek dibînî lê yê din vedişirin hûn wê dilîzin? Erê. Saklambaç e. Eh, veşirinek. Veş yanî xet vedişirînî hûn yê din dibînin. Wekî din hûn ser ben re haldepekin? Erê. Tê herî hînko hûn ji hûn ji mektebê te nînko? Erê. Tê herî mal xwarinê bixwî? Erê. Wekî din tê çi bikî? İşte ez dîsa werim mektê. Ha dîsa hûn ê vegerin mektebê? Erê. Tu? Mala te dûr e nêzîk e ji vir? Dûr e. Hûn peya tir in yanî bi mêşin? Erê. Em meşê dor in. Hûn diçin mektebê bi meşê, hûn diçin malê jî? Erê. Sibê hûn saet çenda de diçin? Saet sekîzê. Heştan. Saet heştan de. Em heştî nîva dikevne îçi. Saet yedê biçûk jî dorin. Ê tu ji ji cî kengê şiyar dibî şefeqê saet heftan de? Erê. Ji ber ku tu bigihî. Hûn sibê tu li saet çenda radibî ji cî? Saet yedî. Hefta. Hefta. Tu radibî çi dikî? Ez radikim xwe hazir dikim. Yani hazirî çi ye? Taştê xwarin e? Çentê xwe çêdikim, kitabê xwe dikimî, ders programê xwe dinem. Ê Gulbihar, Gulbihar gotin dengê te jî xweş e, hevalê te gotin dengê Gulbiharê pir xweş e. Pir ne ama. Pir ne? Na na xweş e. Em biceribînin carekê stranekê, kilamekê em bêjin. Tamam em tev bîn. Tamam em ê tev bîn. Ha. Çavreşa min bîn. Tamam em bêjin. Çavreşa min were ba min Ez nexweş im tu sebeba min Li pey te pir geriyam min te pirsî li her ciyan Vek veka serbaniya çavreşa min Çavreşa min were ba min Ez nexweş im tu sebeba min Çavreşa min were ba min Ez bêhal im Tu sebeba min. Ew qas bû? Ez ê dinizam. Mala te ava, mala te ava em te maç dikin. Hûn tiştekî dibêjin ka hevala te tu tiştekî dibêjî? Tamam. Tamam xatirê we. Em me maç dikin. Ha me dît ku tu ji wê de tê kedkar, emekçî ye. Me got ez ê bipirsim tu ji ku tê? Ez ji mala xwe têm, tê li vir kar bikim. Tê li vir çi kar bikî? Tê zibil bar kim. Tê zibil bar kî. Navê te çi ye keko? Navê min Umer e. Umer, keke Umer. Tê zibil bar kî ka Romoq li ku ye? Romiq ez tê Romiqê bar kim ew jî tê bo. Tê Romiqê hûn ê bi bêre bar kin? Na em tê bi devê kevçê bar kin. Ya. Ya her tiştek derketiye. Min ji bîr kiriye ha. Ez zarok bûm ev tune bûn ev tiştan. Na işte vana nagî qolay bû hek tiştarê teknolojî hîn da pir dibî. Te dî hîn ez li bêrê moy me. Ez dibî me me bê bêrê tejekin. Bêrê zem ve kes bar nakê. Êdî bêr qediya. Me berê bi bêrê em dişuxliyan pozê bêrê dişikeşt. Na niha bêr mêr tune işte gî motor ew. Ê ev kepçak tu dibêjî Tu bi pêşiya motorê tê. Erê bi pêşiya motorê. Karê te qediya tu dêlê diçî. Erê rod we dê tê bi bi hîdrolik yaxê rod we dê tê. Mîna kotanê berê tu piştê te xist te diçû cot. Eynî mînê kotan in. Tê vê dêlê diçî. Li her malekê ev heye? Na her malekê tune. Ê ku pê xistinî karî xwe pê heyî pê dixin. Ev ya te ye? E a min e. Ê temam karê te qolay bûye. Tê zibil têkî bey ku? Tê bûne çolê nê fistiqan. Na fistiqa. Ev zibilê ki tu dibê ji mala te hûn dibe ji cîrana. Na ê mala birê min e. Ferq nake. Ez jê re bi karî kar dikim. He tu ji birê xwe re dişuxilî herî. Ê bila bibe mala bavo ye. Erê. Malê bavo ye. Erê mala bavê mala birê. Çi qas fistiq hene? Fistiq zêde ne înşallah. Fistiq hindik in ê me. Ve çend sal berê dana dibû? Ê Se sal bîyê parçak hînkî me hene çandî. A işte fist ca me fistiqe wek din. Ve hin jî nû çandine yanî. Em bêjin ku hûn hine nû diçînin lê vedinin. Hûn fistiqê nû dadidin. Lê hin jî hişk dibin ji pişt re em bêjin pîr dibin ew dar. Ê pîr dibin hişk dibin erê. Ew yek hişk dibin hûn çawa zanin bi xwe hişk dibin? Bi xwe hişk dibe. Artık hişk dibe em jê dikin hel dikin. Îsal te hin jê kirin hişk bûn? No, me hesal hîn jê nekin rê hişk. İnşallah hişk nebin. İnşallah baran pir tenê. Baran lazim e. Erê baran lazim e. Yek te nû venandin ew darine çend sal piştî çend sala bin? Ê 13 sala fistiq bigire. 13 sal hîn dûr e ya. Ya hîn dûr e erê. Demekeke gir e. Mesela xizmet bikî hîn zû tê. Erê. Ku xizmet nekî dereng tê. Fistiqî werge. Emrê te her tim li gund derbas bûye? Erê emrê min gund derbas bî. Karê gund zor e bêjim zametê xwe heye zêde ye ne? Zametê xwe heye. Zametê xwe heye işte. Bi ya min zametê xwe heye lê tu nede emre kesekî doyî. Tu li mala xwe yî. Ew dorxî ew warge. Êdî hewa jî hinik e ber vî payîzê em diçin yanî jiyan xweş bûye li vir. Na jiyana xweş e artık ji vê şinda xweş dibî ber ve jivistanê darî. Rind e baş e. Înşallah emrek we xweş derba bi zivistanê. Hûn hînka dikin emegê didin hûn kom kin zivistanê jî bê xwarin. Erê. Mala te ava. Mala we saxbî ser çava. Xwat be emanet Xwedê be. Keko merheba. Merheba, merheba. Me tu da sekinandin tu diçûyî welat li ser traktorê bû. Navê te xêr? Ömer. Ömer. Tu diçû ku? Ez ke biçim çolê ne fistixa baxçe. Min zil bar kirî ez ke herim lêv baxçe bireşinim. Wele me kekek dîn dî ew jî zibil. Ew dem. Ew bar dikî ez jî bi ew hev re dişuxilim. He bi hev re dişuxilim. Tenê new. Çend erebe zibil heye li ûnê ber? Min sisê birin hîn va çaran e sisiya dîn hêne. Yanî feydeya van jî bêxçe re heye? E le weke em gubre navin em timî zibilî dewêr kuçik baş e kavir em pêr din kavir. Em wî xwedî dikin va zibilê wî em işte ke kavir diforçe em ji xêne derdixin dona nêfis dixwe. Î li gundina jî wan jî dikin yan ew zibilek tu diyê bin kavir dikin tezik zivistanê war dikin. Berê berê me dikir me na em werga nakin. Ê hûn çima çi war dikin hînko? Hûn çima nakin tezik? Berê işte me dikir ke dikire hîs niha dê zarê dê na dê komir dê xanike em war dan çeqa komire kirine. Komir li gund komirê tînin zivistanê. Ê komirê hûn bi çi vê têxin pê têxin agir? Bi ewa fistiqa mesela ew ê eşk diwinê eşk diwinê. Erê qirş hûn dê min qirş. Çolê erê em gudem dikin. Êzikê zirav. Erê em top dikin tînin ê qaling jî ê zirav jî. Ji him ji bo kebaba him ji bo sowê fistiqê pûç Em dişkênin, makîna xwe ya zatê dişuxilî û hemû tiştên çê dikine ser qola vê dikeve. Merivek tenê dikare hin tişta bike. Berê pir kes lazim bû. He berê tiştekî me bar dikir, hevalê xwe dir, xwengê xwe dir, birê xwe dir me gî bela dikirin. Nê na û motor te, şofir û motorê. Ve şofir û ve motor du heb lazim in. Erê amûrê ku tu pê dixebitinî alet tu û motor bes e. Wek de tiştek tune bi desta tiştek tune. Bere gi bi desta xebat din mesela ew dikirin. Na ew ji ro bere pola hêwn û genim û nisk hewna gir rabûn. Na gi va bölge. Gihîşte wan hinekî te dîn piçikiya te. Az çok te erê çok te bîrê me. Em bê te ga nedîn lê ema te pala dî bi desta. Dî pala desta de. Bere nisk diçandin ew diçandin. Êna gî işte hewkî fistiq jî pera dikî gî kirine fistiq. Genim û ew jî xwe dernaxê. Hîn hay li hevalê ma pêşê diçin dê mesraf dernaxê. Te emrê te li gund e mala te li vir e? Mala min hewa hewkil niha min li ber ne. Ava jî axirê min e. Ez normalde küçük baş xwe dikim. Herî kavir te goy hene. Kavira tu wextê ku berxik tu dikirî? Ez çûçik dikirim berxik e. Ji şîr di tên girtin? Na çar pênc mehînî şiva. Yê dina mesela her hewekî xwe ortalama 25 kîlo tekî xwe ya. Ew erga dikirim heta eydê qurbana lê dinêm Aja şevê jî diforşim Entabê. Apê min lewre hewa ez behs didime wî behs didime heval. Ji bo qurbanê tu mezin dikî. Ji bo qurbanê. Niha te girtine? Min firtin min xelas kirin. Ez keyîn işte hazırlıqê dikim ez keyîn hem tekrar. Tê kengê piştî çend mehan bikirî? Ji serî ve mihê şeva înşallah Xwedê qismet ke em hûnîn. Berxikê ku yani berxikê çûçûk. Ê niha mî ne zeyne hîç. Li em darin ji Wanê tînin. Ha tu ji Wanê. Axir Ixdir Erzurum li em li halê tînin. Li vê lê me în tune ne. Tu dikirî li vir mezin dikî dibê difiroşî. Erê difiroşin. İşte em lor dikirin mesela em hewî wî tekî wî çep te re bim heşt xeta neh xeta çiftî wî tê dew heşt dew neh 20 xeta em ergo dikirin. Li vir jî işte qurbaneke çi çû mes sal bi çiftî xwe su çû su yeka çû su didiya çû û erganî. Îsal karê de derxist yani emek derxist. Bereket dersin kar ne ew jî zerar jî ne. Ê ew jî baş e tê çi bikî car carna zerar jî dibe. Her lê her sal zerar jî di hevalê me gî pir zerar kir. Ê mala te ava me tu girtî quwet be ji te re. Allah razı olsun. Bereket lê be. Xwedê ji we razı be jî. Me got merhaba ji te re. Merhaba. Ez te nas kim di sêrî de navê te çi ye? Ez Asxan im. Asxan. Erê ez bûko vê derê min dewkî min dê keçikê virê ê ji bûkê vê derê me em vanigî merî hev in. Em hatin nav merî xwe. Yanî tu ji vî gundî li vî gundî jî diyo xwe bûyî? Dewkî min ji vî gundî. Em çûn Entoyê em ji Entoyê şinda hatin vê derê. Çi qas li Entoyê man? Em pir pêşa Solotanê man ez tenê hatim vê derê. Min ji hevûl xwe hez kir. Min çav dîn çav xwe çeleng nû min çav dîn em hatin vê derê pê re hatin. Yakışıklı ye. Erê em pê re hatin vê derê. Te xweş kiriye. Tu ji Entabê pê re hatî vir. Erê em. Tu zewicî hatî gund. Erê em zewicîn hatin gund vê derê. Me peye te jî dît. Ew dixebitî me ji wî re jî şor kir. Werin kirî. Tu jî jinek xweşikî hevala min a xebite berê xebite hevalê me. Hûn ji hineka rind in ser serê her çava. Ev der mala we ye. Ciyê ka em lê ciyekî xweş e çi tu zanî çi bela min kişandiye. Dîqeta min çi dikişîne ev kevirna çi qasir xweşik dayîne vir e. Ji ka anîne ev kevir? Ev kevirna gî kalkî heval min hene bare gî bi pişta dihanîn bi kera dihanîn pê ji xwe xaniyê xwe berêwnê niha hela şandine wê se kes natê di rinan a hanî boş e. Yanî ev ciyê xaniyê kevin e yekem lê. Erê dina wergundîn me bi xwe nedî em wergund wî. Digotin cî berê xanî li vir bû ye kevin xera kirin li vir belkî ji bi xwe xera bû. Belkî ji bi xwe xera bû bi xwe were xanin lê kirin eynî şekil va jî xwengî kolikê ye zaten eynî gê hevin xera dikirin şindo gî şindo çê dikirin bala gî xanî kevin û tişt nû gî niha gî rind dikin yanî xanî xwe. Yanî xweng bira xweng bira ne ciyê hev çê dikin li keleka hev çê dikin. Erê Va bine kolkê peyî min e, va xwengî kolkî peyî min e, va ji xwengî malê xwengî kolkî peyî min e. Der dor hemû merivê we. Erê. Merivê hev in. Eynî em gî merî hev in, gî ewî hev in. Car carna mesela hûn xwarinekê çêdikin em bê şîvekê çêdikin hemû mal tên cem hev li cem hev dixwin. Xweş e, em heval bîrê hev dikin, em ji xwe re dîn mesela em nêv heval xwe dîn em dîn wan cem, em wan cem hev, em çokî xwe vexin ji xwe re çikî sohbet dikin rûnin xweş e erê. Gişt maleke yanî mala tîya te ye, mala xwesiya te ye em bêjin mala apê te ye, xalê te ye li derdorê ne. Erê em mal gormê xwe wisa eynî şekîl mal xwesî min nêzik e hema qorşî em ban dikin hemaneke gormê me hene em ban dikin em dîn wan em ço vexin em ha bikin em xweş e yanî em şîvet hev dikin dixwin xweş e. Ew se yerleşimê gund ji me yên ji bajêr xweştir e. Erê gund xweş e yanî ji xwe. Tu hinekî çûye bajêr ketiye lê te xwe zivirandî hatiye vira. Erê eyn wergonî bû. Hîlekî xweş e. Ez niha darim yek cara salê carekê darim di her û de û pênc roj li bajêr dimim. Ez hez nakim. Ev re hîn pir hez dikim. Îro gund dikê. Erê ez siqilmiş dim. Xwedê emrekî xweştir bide we li mala we. Mala te ava. Bi xatirê te. Xatirê we we. Xwedê ji wê razî be. Ser sere her çava. Em cor din îsa dipên. Ser serê we ser çavê we xweş be xatirê te. Merhaba ji te re. Merhaba, ser çava hatin. Ser çav nêşin. Navê te xêr? Mihemed. Mihemed. Keke Mihemed tu çi dikî li gund te? Ha sankî te terlik merlik kiriye îşekî dike. Erê gazî min kirin ez îşî pîrketa dikim. Erê vînca min heye bi xwe ez îşte pîrket mîrket fabrîka me heye. Li ku ye fabrîka? Derî gunda ye. Ê li gund fabrîka heye? Erê. Çi qe serxweş. Îmalat bi xwe em bi xwe derdixînin. Va xaniyê gund dike pîrketa çê dikin ew pîrketê ki te çê Erê erê erê. Erê em geriyan her der pîrketin min goya te ne ez te bibînim. Em ser çava hat em xizmetî milet dikin mexse. Îşe çi qas xweş e. Li vir bi pîrketa xaniya çê dikin. Ez ê tiştekî dî bipirsim. Li derdora me kevir pir kevirê xweşik hene yanî yê xweza yê doxal. Erê. Pê hevşo çêkirine, pê xanî çê berê bi wan çê dikirin xanî? Belê, berê pîrket zû zû nadihatin dînê. Ji bona wê milet diçû çolê, hata gît dişkenandin bi kuskiya em dibêjin. Kevir dişkenandin, dianîn malê û piyê xanî xwe bi kevra çê dikirin. Dora wê jî yekî herê dikirin bi celbê, bi kuyê. Xerca wê ew bû. Erê, tu we ve dem tê bîra te yanî ew wext? Ev xwanîna têne bîra min yan li çêkirina wê nayê bîra min. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyeke Nûr Heqê Dîn. Îro em li kê derê bûn? Em li gundê Gola Sor bûn. Gola Sor ji 200 xana pêk tê, navê xwe jî ji Gola Sor girtiye. Îsal baran dibêjin nayê bariye, ji ber vê Gola Sor bê av mayiye. Heta bernameyeke dîn bimînin di xêr xweşiyê de, dem baş, silav û rêz.